Politbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye roja sêşemê sîyekê berçileya 2019 raporta xwe ya mehana belav kir têda hatiye. Netewên girtî beriya çend rojan neserkeftina karê Komîta Destûra Sûriye piçûkirî ji bo danîna destûrekê ji Sûriyê re ji ber kelem û rêgiriyên rejima Sûriyê ragihand ku mebesta rejimê jê rawestandina kar û rêgirî lê tab xişteya kar bû. Ku hevdemî wê yekê rejimê û bi piştevaniya Rûsyê operasyona xwe ya leşkerî li ser Idlibê ji bo dubare vegerandina wê li jêr kontrola xwe zêde û gur kir. Ew yek dide xuyanî ku hîn jî rejim li ser çareseriya leşkerî û şer ji bo krîza Sûriyê rij de. Serbarî ku hin welatên herêmî wek Tirkiye û Îranê ku bi welatên gerantor xwe didin naskirin, di nav de Rûsya jî şer û tundutujiyê li ser xaka Sûriyê bikartînin. Wate krîza Sûriyê tundtir dikin, xizmeta berjewendiyên xwe bi tenê dikin. Herwiha raporta pedekesê behsa çawaniya danûstandina Amerîka bê van welatan re derbarê destwerdana wan sizadana rejimên wan bê pirsên aborî ve kir. Amaje kir ku fişarên Amerîka li ser rejimê û hevalbendên wê hewleke ji bo tehfdana hemî aliyan berev qebûlkirina çareseriya siyasî li Sûriyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe de got ku Tirkiye di siyaseta xizmeta berjewendiyên xwe û net û aliyên din de berdewam e. Hewl dide li beşekî ji xaka Kurdistana Sûriyê bimîne. Efrîn beriya niha niha jî serê Kaniyê û Girêspî. Hewl dide demografiya wan biguhere bi hemahengî gel Rûsya û Amerîka. Ku rêkeftinên wan li gorî Tirkiyê ji bo dûrkirina metirsiya eger hatiye ji sînorê xwe serbarî got pêwendiyên xwe yên navdewletî û herêmî hin welatên Erebî wek Qetar û Lîbyayê jî dike. Derbarê rewşa Herêma Kurdistanê raporta pedekesê amaje bi rewşa wê ya siyasî û aborî û peywendiyên bihêz yên navdewletî û herêmî kir. Got ku berê Kurdistanê li aramiyeke siyasî aborî bêhtir e. Encamên erênî yê Kongrê Partiya Yekîtî li Herêma Kurdistanê di pêş de rola serkirdeyetiya nû bê serokatiya Kosret Resûl ku cihê geşbînî û aramiya siyasiya li herêmê di riya peywendî û têgihiştineke bêhtir de li gel her sê serokatiyên herêm, hikûmet û perleman serbarî rola cuda û xuya ya serok û xebatkar Mesûd Barzanî di hemîn rewşên Herêma Kurdistanê de ji bo dabînkirina karên pêşketin û serkeftina Herêma Kurdistanê. Derbarê Kurdistana Sûriyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku gotegotên rawestandina şer li serê Kaniyê û Girêspî diriya rêkeftinên dawiyê de li gel Tirkiye lê hîn jî şer û nerhetî û kîn li deverên Kurdî hene. Tundutujî hîn jî têbkar anîn serbarî azarên welatiyan ji kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar ji dizî, talankirin, wêrankirin yên berdewam serbarî derbederkirina xelkê wekû çawa li Efrînê ew kiryar dikirin hîn jî berdewam e. Bi taybet guhartina demografiya siruştî têkirin ku hevdemî wê yekê bi hezaran derbider di encama şerê li Idlibê de berê xwe dana Efrînê. Wate divê kar û programek li gel welatên navdewletî yên dost û rêxistinên mafê mirovan civaka sivîl were kirin ji bo ku fişarê berev rawestandina binpêkirinan hewlên guhartina demografî û kar ji bo vegera derbider û koçberan ji bo mal û milkên wan û birêvebirina wan deveran jariyê xwediyên wê yên rastaqîn ve were kirin. Ew yek di civîna enekeseya dawiyê de jî hatiye tekeskirin. Derbarê helwesta pedekesê ji bang û hewlên nêzîkirinê di navbera aliyên Kurdî de Yekrêziya Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe de got ku helwêsta me beşek ji helwêsta enekesê ye û divê helwêsta pêdê zelal be divê derbarê de li gor nerîna enekesê ji bo peydakirina baweriyê û seqayên guncaw be û di pileya yekam de serbestberdana revandiyan erêkirina garantiya hevpariyeka rastaqîn di maf û erkan û hemî aliyên siyasî birêveberî de û tabiyê leşkerî jî diriya rêveberiyeke hevbeş de bi taybet hevparî di biryara siyasî de li ser vê bingehê egera avakirina destkeftinekê ji bo xizmeta gelê Kurd doza netewî niştimanî ya dadwerane heye. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Qamişlo sîvyekê meha 12 2019